Divê em levdu biborin. Yanî Lêborîn durişmeke gelek tê gotin. Gelo çandekî cîhanî ye yan bi Kongirê Cenêvê ve girêdayî ye yan bêhna guhertinê di Sûrî de tê. Ber wê yekê Yekîtiya Jinên Kurd Şaxê Dêrikê semînarek di bin vî navî de li dar xistin. Semînarvan gelek tewer û babet vekirin çi di warê civakî de û çi yê siyasî û çi yê olî. Mamoste Torîn da xuyakirin ku lêborîn ji şana yekê dest pê dike ji malbatê. Divê em levdu biborin û ev her yekî cem xwe peyda bike. Ji destpêkê ji cem xwe û mala xwe bibelişê. Wextê ez vê lêborîna hat mala xwe de peyda kim nav zarokê xwe de û nav wek gotî zilamê min re amade di malê de û aîle tev yanî ne nû zarok tenê peyda bin. Ev kesên hane ê derkevin wek gotî civakê ê bi civakê hevala re bieyşin, cîrana re bieyşin, danostan çêbê. Wextê min li war çandibê ev lêborîna hane yê bikarbin li derê tê de amade dibin li wa de ew jî biçînin û welê em ê înşallah ke civak em ê bikemlînin bi hevdu vî rengî. Her wiha endama Yekîtiyê Munteha Cango da xuyakirin çawa danûstandin yê bi yê dî re were kirin. Însan bila daîmen daîmen bila esabê xwe bigire. Bila daîmen bêhnayî ferah bê. Çi tişta hat pêşiyê bila daîmen aqil. Bila daîmen mirûnet li cem hebê. Yanî danûstandin çiqa yek tedayê li te bike tu tedayê lê nekê tê bêhtir madenê xwe tê nîşa wî bike. Yekîtiya navbera her du yekîtiyên jina de bûyî bersiveke ser parçebûna bizava azadîxwaza Kurd. Me dixwest em yekîtiyekî di nav jina de çêkin, em weke va ehzaba lê newin, em teşerzum nebin, em nebin mesxere de vê alemê de yê bêjê ev deh hizb in, ev pênc hizb in, ev du yekîtî ne, ev sê yekîtî ne, ev serê heyvekê elhemdullah tu nakokî di nav me de neman. Û bi tesamuhê me hevdû lîboranî li hevdû em lev borîn. Jina Kurd ne kîmî jinê cîhanê hemiye ye. Jina Kurd ku xwe bidê pêş ji jina hemiya çêtir e. Li rixm zilma li ser û diktatoriya li ser û lê nexweşiya li ser de hatî tê dibînî îro li vê civaka vedikê wê semînara didê wê wê biye mamosta wê biye muhendis. Lêborîn çandeke yan durişmeke tê gotin. Ev durişm û sembol û gotinên mezin tenê nasnama serdemê ne yan perwerdeye di civakê de dibe. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark TV.